Mersûma sêzdehan ku ji aliyê El Şera ve hate derxistin çawa dibînin? Çi têbîniyên we li ser wê mersûmê hene? Spas, pirsa te pir girîng e. Ev mersûmê 13 nagê wê asta ke hêviyên miletê Kurd bi cî anî piştî 15 sala ji şoreşê, piştî 20,000 şehîd, 25,000 şehîdên sax, piştî ev xebat û tekoşîne han. Welew dîsa jî em dibêjin ev mersûm bera bibe bingehek. Lê di xalik ji xalê vê mersûmê de dibêje, dibêje zimanê Kurdî zimankî neştîmanî ye. Lê ev ne girê ne kafî ye, zimanê Kurdî dibê bibe zimanek fermî resmî li ser asta Sûrî, li ser asta dewletê, li ser asta saziyên dewletê. Her wiha cildayîk pir mezin heye di nav ziman niştimanî be û zimankî fermî be. Em wek Kongira Netewî ya Kurdistanî hemû gelên Kurd li Rojavayê Kurdistanê, tevgera siyasî Kurdî bi hemû beşê xwe dibê em kar bikin û em xebatê bikin ji bo em zimanê Kurdî bikin zimankî fermî li Sûriyeyê bibe pî zimanê Erebî bê bicîkirin li ser asta saziyên dewleta Sûrî, li ser asta dibistanên dewleta Sûrî li ku Kurd dikeve li Şamê be li Helebê hebe karibe karibe bi zimanê dayikê bixwîne.